Merhaba jwara, bixêr hatin kanala Pirtûk Hezê. Ez ê hewl bidim îro bersiva du pirsan bidim. Pirsek ew e ku em çi bixwînin, a din jî em çi dixwînin. Lê beriya vê dibe ez bibêjim gelê hevalan ji kerema xwe bibin aboneyê kanala Pirtûk Hezê, bişopînin û bi derdora xwe re jî parve bikin. Ji hevalekî ango hevaleka xwe re bişînin. Ez vê ji we rica dikim. Bi rastî ez naxwazim pir zêde vê bînim zimên bibêjim bişopînin, parve bikin, ji derdora xwe re bişînin, bila Pirtûk Hez mezin be ji ber ku kesên ku Pirtûk Hezê dişopînin ango temaşe dikin ji xwe ne hewce ez vê bînim ziman lê mixabin di vî alî de diyare pir zêde heval guh nadinê lê ez vê ji we dixwazim ji kerema xwe bibin abone, ewil helbet bi xwe bibin abone û piştre jî bi derdora xwe re parve bikin. Ji niha va spasiya we dikim. Îca ka em vegerin ser wan her du pirsan. Me got çi em çi dixwînin ez bu yê dest pê bikim. Niha wek min rêze vîdeoyên mehane çê dikirin. Her mehê min pirtûkên ku min dixwandin min vîdeoyekî de behsa wan dikir. Pirtûk danasîna wan dikir. Yani bawayekî reklama pirtûkên Kurdî dikir ji ber ku mixabin derfeteke reklama ku Pirtûkên Kurdî bike tune ye. Axir em jî hewl didin li gor derfetên xwe vê çê dikin. Pişta min behsa wan pirtûkan dikir, biçekî li ser naveroka wan falan ez radiwestiyam bûyî havî vîdeo çê dikirin. Lê îstal ji ber dersên kurdolojiyê ku zanin min behsa vê mijarê kiriye gelek cara. Min nikarî bi rastî ez wan vîdeoyên mehane amade bikim. Min xwest ez îro li dor van du pirsan çi bixwînin û çi dixwîninê ez behsa van xwendinê xwe jî bikim û li gel vê jî gelek pêşniyazan ji bo we bikim ku ev pirsa pir ji me dipirsin ya em çi bixwînin. Her çi qas min di vîdeoyê din de hewl de ez bersivî bidim lê di vê vîdeoyê de ez ê bi taybet li ser wê pirsê jî rawestim. Ka kerem kin ewil ez behsa xwendinan bikim. Yani em çi dixwînin. Li vir ez ê behsa xwendinên xwe bikim ciyê şîroveyê heye ne wisa di YouTubeê de. Dibe ev jî qada we ye ne hewce rastî ez vê jî bibêjim ji kerema xwe binivîsînin. Yani hewl bidin nizanim belkî yên heval belkî şerm dikin yani bila tiştekî wisa çê nebe şerm nekin û di ciyê şîroveyê de teqez binivîsînin. Yani derbarê xwendinên xwe de tecrübeyên xwe hûn jî bi me re parve bikin. Heyran hesûdiyê nekin ka ez jî bizanibim hûn çawa dixwînin, hûn bi çi hawî dixwînin, ez jî xwazim ji tecrübeyên we îstîfade bikim. Yani hay ji tecrübeyên we hebim. Ev ji bo min girîng e. Niha min hin pirtûkên ku van mehên dawî min xwend ez xwazim wan nîşan bidim hemî ne li virin lê axir min hinek bijartin min xwest ez taybet behsa vanan bikim. Ez ê van pirtûka wisa nîşanî we bidim. Ez ê niha behsa vanan bikim. Wek niha ji bo ku kesên ku ewil dest bi xwendinê bike ango bi Kurdî taybet helbet dibe metna kulber dest yani metna ku bixwîne biçekî sivik be. Yani sivikbûnê qesta me çê ji aliyê him ziman ve herekbar be û ji aliyê naveroka em jî çîroka pirtûkê vî jî dibe yani pir zêde tevlîheviyek tune be ango em bêjin rêze bûyerên di Pirtûkê de tevlîhev nebin, xirab nebin ku ew kes bi rehetî bikaribe tê bigihê. Yani berhemên wisa bêtir dixwazin. Helbet min gelek berhemên wisa jî pêşniyaz kirine lê ez îro jî biçekî behsa çend berheman bikim ku yani ez dikarim bêjim van berhemanan yani ji aliyê ziman ve jî naverok ve jî bi rastî ne ew qas giranin ku kesên nû dest bi Kurdî xwendina Kurdî bikin jî ez bawerim bikarim van pirtûkan jî bi rehetî bixwînin. Yani pir zêde jî xwe aciz nekin û netirsin yani çavê xwe ticarî netirsin yani Kurdî axir. Şwe kêm zêde kesên ku kurmanciya nava Kurdiya nav malê bizanibe tebame. Yani ne hewceya jûra bikim. Helbet kesên ku bi Kurdî nizanin ji bo wan ewil hewceya û bi Kurdî fêr bibin pişta em ê ji wan re jî pêşniyazan bikin. Ev ji bo wan jî yani yên ku Kurdî fêr bûne jî pişta ji bo wan jî derbas be yani ferqek tune. Niha van pirtûkên ku vê mihêm min xwendine ez bi ya Burhan Sönmez nivîskarekî navdar e ji ber ku bi Tirkî nivîsandiye gelekî navdar e vê dawiyê ku ez di zimanê dayîkê vegeriyam pirtûkeke bi navê Evîndarên Franska romanek nivîsandiye ji weşanxaneya lîsê hatiye çapkirin. Bi rastî romaneke ji aliyê ji diyalogan pêk tê ji ber ku ji diyalogan pêk tê pirtûkên ji diyalogan pêk were pir rehet tê xwendin. Yani ez wisa dizanim
و من روجێکی دا yani روجێکی قەستا من ئەسبێڕونشم حتای باینە yani چەند ساعتên di nava wê rojê da min jêra veqetan û xwend xilas kir li vir wek berhemeke çekî dişibe polisiyeyê yani ew e û li vir behsa bûye helbet Franz Kafka dike ev hevalê Franz Kafkayê ku Franz Kafka jê re wesiyet kir û gotibû pirtûkên min hemî berhemî bişewitne lê wî neşewitandibû ew ji kesekî cihû ye Yahudî ye îja evîndarên Franz Kafka henin zanîngehê da nav em bijin xwendekaran da ev jî hewl didin ku vî camerî bikujin çima ku te gotina Franz Kafka bi cînanî û berhemên wî belav kirin falan behsa vê çîrokê dike kesê ku serlihenge Tirkiye li vir yani bi vî hawî behsa vê çîrokê li gel em bijin komîserên Alman li wir xwe mijar diqewme Ferit Kaplan heye û li gel vê diyalogin xwe û diyalogên bi rastî xweşin yani ji aliyê ziman va û ji aliyê naverokê ve jî gelekî yani nexirabe bi rastî xweş e lê helbet mirov dikare çekî din ser bisekine lê ez pir zêde nikarim ser bisekinim ji ber ku gelek pirtûk li ber min hene weke yani ji bo destpêkê ez barim hûn dikarin vê pirtûkê jî bi rehetî bixwin yani wek xwest ez wê nîşan bidim vê dawiyê demek dirêj e min yani bala xwedayî ez pir zêde helbestan naxwînim axir min xwest ez helbesta jî bixwînim ka ez çi bixwînim ya Şeyx Mus Sefer bi navê Piştî Xezal Terqiyan ji weşanxane ronahî hatiye çapkirin helbestên Şeyx Mus Sefer helbestên mamoste Şeyx Mus xwe xweş in ez jê hez jî dikim û helbestên di vir da jî helbestên ew bûn hema ez dikarim çend rêzan min bin wan xêz kirine gelek cî xêz kirine ka ez ciyekî tenê ji bo we bixwînim ku derê helbestên Kurtun ji xwe ne helbestên pir dirêjin yani ser evînê ser welêt welat hezî heta netweperwerî em dikarin bêjin ku bi vî hawî helbest nivîsandine sînorê mayînan navê helbestê zarokekî dilqetiyayî me li ber sînorekî por incokî her şev xwe li sînoran dixim û tenê dilê min diteqe di mintiqeya Meyt û Miraran da sînorên mayînan helbet sînorên mayînan dema ku tê gotin hema hafizaya me Kurdan diçe ku derê diçe binxet û serxetê yani dema ku welatê me parçe kirin îja ev têra wan nekir xwestin di nava me û nava me da îja mayînan bicî bikin ku hiç rêyekî nehêlin ku em bigihên hev û em hev nas bikin û ji hev hez bikin yani bi vî hawî helbestin bi vî ew kî ji ber ku mamoste Şeyx Mus jî xwe ji Mêrdînê ye sînor jî helbet bêtir tesîra xwe li ser kiriye ev jî pirtûkeke helbestan bû romana Tazî Roger Sozdar min xwend ev jî koma xwendina Arnawûtkê me bi komêra xwendibû ev jî romaneke Roger Sozdar nivîskarekî ji Erzeromê bajarê min e û ciwan e bi rastî jî romana wî gelekî xweş bû yani hemî hevalên di komê da jî xwendin û jê hez kirin min ji bi xwe gelekî jê hez kir em bêjin pirtûk behsa çi dike pirtûk behsa xwendekarên zanîngehê dike xwendekarên Kurdên ku diçine zanîngehê da bi hareketên politik em bijin siyaset ya helbet bir hareketa politik PKK yani her çıkas navînê gotin jî em tê digîn ku mesele PKK yani gerilla falan behsa wan dike li vir du heval henin û behsa lê helbet çîrok bêtir li dor heval kî em bijin Selman heye serliheng Selman e ev behsa çîrokê xwe dike li gel vê behsa civakê em bijin bîrû baweriyên civakê rola jinê jinan û tekiliyên wiyên bi civakê re û bi çi hawiyane ew tevlihevî falan bêvan yani bi rastî jî taybet ew salên nodî ez dikarim bêjim ku heta 2000 yani bêtir dema ku min xwend min hîs kir ku ev bûyer divan salan da qewne ji ber ku divan salan da bêtir şoreş em ango em bêjin ev meselên polîtik hê bêtir germ bûn di nava ciwanên zanîngehan da bêtir ew yani min ew hîs kir behsa wê serdemê kiriye ji ber wê tiştekî gelekî balkêşî heye ku pîşeya meslekê ango beşa ku
سر لهنگ ما دخوینه ارتکولوگ انگو آرکئولوگه اف gelek خوش مجار رومانی را اوکتش برکو هوالی وی الیاس دچچیه امچه نوا مجن گریلان و شهید به ليه هلبت اف شهید بونا وی gelek جارم زند مدیا ایدام وینین امجن شهیدان این گریلان چیجن چمیر جالیه لشکر تربتی پاروکرم براستی اف جگرم ما yani gelek نرحت که و وینه هوالی نیوسا سر روزنامه دماکتن بلاف کرن و ایجا افبر خود دچی و دبیجه کو از وک ارتکولوگ دکارم بهتر باش بزانبم کو و ایشه و جعلان و آخه yani bir ayda brastici tesirek romanı hebu estkarım bebişim. Çekidim bahsa romanı tuazım bikim. او در رومان دا وگوتنه کی بچه کی بلز هبو و بس هر بویری جی نکر بو کو اف جی باشه یعنی جبر کو هن رخنه هبون د کومدا دو گوت yani چما ریویتی یک بکرا بحث بکرا البر فلان بیوان از بارم yani نه هو جانی وسکارین کرد بحث هر تشتی بکن بس کرتی بحث هن تشتان بکن لی و تشتا خو باوک ادبی بحث بکن کو ام بکار بنجی ذوقی ور بگرن و شواندن اوی او بکن و بحث yani دوستی امبیجن هوالتیه yani ve ruhi ve dilsoziye yani dilsoziye hevaltiye falan kiriye romanda beter ser ve mijariji ambejin sıkıniye le tişteki zede bala min kışan mesela agitasyonu ne per zede bu lehe bu distant da yani piçeki belog bu ev bala min kışan vek rexne ez yani edebiyata kurdi da jev mesela agitasyonu eşe per zede heye و آمن ادبیات کردی وک ادبیات ایشه اجیتاسیون نشانی مده افتشه که نباشه دبی وسا نبه تمام البته ایشو بیرا میشن ایشو کل ما گلک زیدنه لی نابه کو ام هر تشته خاصر ایشو کلان یعنی بوان را او بکن در باس بکن و بحث وان بکن وسا چه نبه یعنی جمرد به سرکفتن جمرد به şahid, dilan, govend, legel vanan u tiştem dinêjî. Lê mesela agitasyonê yani nizanim bala mikişan ev tiştekî nepir ewke yani nepir baş e. Ber ku pir zêde agitasyon jî yani ji civakê ra tiştekî ne ewke yani civakê jî xwêneran jî divê alî da ez barim tesirekî neyînî ser çêdike. Ji ber wî bi kurtî ez ew qas bêjim lê ez ê taybet vîdyoyekî ji ser vê romanê dîsa çê bikim bêtir behsa naveroka romanê jî bikim. Pişta ez werim romanê ku min dîsa xwend van mehê borî da gerîneka Guernicayê nivîskar Yıldız Çakar ji weşanxaneya lîsê hatiye çapkirin. Ev romana Yıldız Çakar bi rastî romaneke enfes bû dikarim bêjim. Gerîneka Guernicayê dihat bê li vir beriya ku em romanê de şwa dema ku romanê bixwînin helbet hûnê xwe mecbûr hîs bikin ku ev Guernica çi ye? Guernica tabloya Pablo'ye başına bir Pablo ji bîr kir. Tabloya Guernicayê behsa şerê navxweyî Spanyayê dike. Dema Franco'da ku divî şerî da gelek insan tên kuştin ji aliyê diktatör Franco va. û ew jî tabloyekî xêz dike û ev tablo behsa vê komkujiyê dike. û di dunyayê da navdar dibe û bi vê tabloyê hemî dunya hay ji vê bûyerê çê dibe. Dema ku te ev zanî bu îja em werin nava romanê. Roman behsa çi dike? Roman jî behsa salên nodî dike. Şerê ku li Kurdistanê diqewime Kurd ji aliyê dewletê va û li hember dewletê jî zarokên Kurda gerîlayên Kurda hewl didin vê dagirkeriyê em bijin bi dawî bikin. Li vir helbet ev çîrok em herkes zanin. Lê li gel vê çîrokê îja dibê çîrokên taybet henin. Ne wisa mixabin pir zêde behsa vanan nayên kirin. Hewceyê edebiyat berê xwe piçekî zêde bide vanan. Behsa wan çîrokên taybet bike. Li vir Yıldız Çakarê behsa çîrokeke taybet kiriye. Keçek li gel mala xwe li malbata xwe ew pirsgirêkên ku di nava vê şerî da qewmiye û hatiye serê wan behsa wê dike. Ev şer çi tesîreke xirab li ser malbatan taybet li ser jinan kiriye. Em di vir da jî xwe karaktera me ser lehenga me jin e û li gel dayîka xwe em bêjin koçî edenê dikin
pişta diçin İstanbul'e falan bevan gelek problemin pirsgirêkên bi vî hawî çê dibin lê helbet em li vir yani li vir ev gerineka Guernicayê yani li vir Yıldız Çakarê jî xwestiye bi awayekî wek Pablo di potreyeka biçûk da potreya mezin nişanî me bide. Ba min di edebiyatê de tiştekî serkeftî jî ev e yani ne hewce hûn pir zêde behsa gelek navan gelek deran tiştan cîhan bikin. Hûn dikarin tiştekî biçûk da giştî em bêjin nişanî me bidin. Yani di berhema romana Yıldız Çakarî de tişta herî baş ez dikarim bêjim ev bû. Lê bereva jî vê hin midaxeleyên nivîskarê jî hebûn. Çawa bûn em bêjin li gor yani salên ku em bêjin nodî helbet politize bûn falan hebû. Lê li gor wan politize bûnan hin karakter wekû zanînên wan yani pir nezêde bû lê axir dîsa ev hin çend xalên piçûk hebûn. Em bêjin karakter yani hin tiştên ku yani li gor profîla wan em bêjin profîla ku hatiye xêzkirin rastî zehmete ku wan tiştan bizanibin. Ev piçekî em bêjin bala mikişand ji aliyê em bêjin wek rexneyî em bibêjin. Wekî din ev roman min romaneka wê dîsan xwandibûya Yıldız Çakarê ew jî ev rê naçe bihiştê. Di wir de jî behsa jenûsîda ser êzidiyan helbet behsa jinan kiribû. Di wê jenûsîda bêtir ser jinan ji aliyê Daişê ve ser jinan ve hat sepandin. Şêwaza romanan pir nêzî heve. Hema dikarim bêjim yani belki pir zêde be ama wek mixabin qalibek wek hevatiye bikaran. Yani di wir de jî karakter jin bû di wir de jî. Di wir de jî ew hestên wê ew trajediya ku hatû jinkirin helbet trajedî ne ev dibe ku em behs bikin û normal e ku jin bibe lê pir zêde dişibiya hev yani nizanim ev jî ba min wek ew ke nigêre ku sa nebiya yani pir zêde ji aliyê şêwazê va şibandibûn hev ev rê naçe bihiştê. Romana din me hê nexwendiye ji ber wê ez nikarim derbarê de tiştekî bibêjim. Bi kurtî gerîneka Guernicayê bi vî hawî yani bi rastî jî yani gelekî baş hatiye fikirîn yani ji aliyê çîrokê va jî û navê pirtûkê jî carna navê pirtûkan jî pir muhîm in yani gerîneka Guernicayê yani wek em bêjin Slavek ji Pablo reşandiye ji tabloya Guernicayê em bêjin vî hawî. Dîsa min vê meha çûyî da pirtûkeka li ser jinan ser jinên Kurd heye. Di folklora Kurdî da serdestiyeke jinan nivîskar Ruhat Alakum ji weşanxane Avestayê hatiye çapkirin. Pirtûkeke lêkolînê ji xwe ji nav de jî diyar e. Me dîsa wek koma xwendinê Arnavûtkê me ev pirtûka xwend û em li ser rawestiyan me analîz kir. Di vir de jî behsa helbet jinên Kurd dike di folklora me da ka serdestiya jinan çiqase her çiqas helbet gelek cara ez dibînim ser medyayê Kurdên me dibêjin di civaka me de jin gelek serdestin gelek azadin falan bivan helbet ev hopçekî zêde xwe xapandin e pir romantîzekirin e ez bu bawer nakim her çiqas bir gelek seyyah û em bêjin oryantalîstên Awropî hatine Kurdistanê û gotine jinên Kurd li gel jinên civakên Ereb û Fars û Tirkan gelek bi serê xwe ne azadin biçekî rastiya wê heye lê bi giştî tiştekî wisa tune yani xwe nexapînin em jî civakekî rojhilata nabînin yani hê jî di wê ewkê de ne li gor dagirkerên xwe biçekî be jî helbet vê meselê de em belkî li pêş bin lê ev pêşbû pêşî yani em li pêşbûna me nayê manî ku jin yani ew qas jî neh azadin. Di vir de jî xwe em dibînin di folklorê de carna gotineke pêşan heye jinê pir zêde em bêjin serdestiyeke jinê nişan de lê gotinekê din heye yani jinê dike bin ert yani gotinê wisa xirab jî dibêjin û ev jî gelek zêde ne ji ber wê serdestiya jinê her çiqas hebe jî civaka me de piçekî hebe jî em nayê manî ku tiştekî bi giştî ve biborin. Lê ev pirtûk ji bo wan pirsên we û meraqa we ez dikarim bêjim bersivekê dide ji ber wê dibê bixwînin zimanê wî jî gelekî baş e ji xwe xweş e zimanê Ruhat Alakum Mamûsta Ruhat ji Qersê e ji xwe.
براستی جی برهمه که گلکی گرینگه و دبیت تقص یعنی برهم روحات علاکم جبر کود علی لیکولینری دا گلکی هیجا و پیشکتیه بین خواندنه بچه که من دریش کرد از بارم مثلا خواندنه دا از بچه که زیاده سر نبیرو که پرتکان را نوستم وقت بحث بکم و درباس ببم اکرام اوس رومان ریوی افشی جوشان خانه دوزی هاتیه چاپ کردن نویسکار اکرام اوس جه ارزمش باجاری من همشهری منه از همشهری خواه هلبت هرتم بهتر بحث وان دکم دما کو از شوم خاص چند روزان از شوم ارزرومی من د وی ریویتی خود دست به رومان کر خوان رومانه که دریجه yani از کارم بیشم رومانه کی راستی چکی زحمت خواندنوی چی ما خود زحمته بیز وی جیب بیشم راستی رومانه کی نسر کفتیه وقت چیروکه که دریج بویه yani جبر وی او کله هلبت ساجی هم نویسکار هم شهری منه و هم جی رومانه که جدبیت کردیه من خواست از بخوینم و چند گوتنا جی سر ببیشم جو شانخانه دوزه هاتیه چاپ کردن لی جبو چه yani جبو وان سالین کو کوماری و پشتین وی امبیجن سالین حتی نودی فلان بحث که او قدخین سر زمین دبستان دا زاروکان روش زاروکین تایبت هریما سرحدیش برویج دبی اف رومان براستی هجا بخواندن رف دا گورک پرتوکا حسین عارف رومانه که کرد جوا شانخانه پالی و از کارم بیجم کرد لی رومانه که شاهسر براستی رومانه که دیستوپیکه یعنی دما کو مروف دخوینه مروف تی ناگه یعنی قالوا شوي رومان ديستوبيش تشتكي وسنه يعني تشتكي عليه جرين قال لك عجيب تبلي هبن يعني جرين بر عجيب هن يعني راستي دا وجرانات تونه عن قرب دا قرش واحد يا منافقين مالبات هي زفستانه هر برف و باران صار و سر ما سقمه کسین سرحدی از بارم باشتر و تیبگی هنج برکو وان شبین دریش ین سرحدی و جانا جیران تو نبون بن مومیده آنجموم تو نبود مالدا مثلا بادهات تیپی چه دبو دماغ متفاد براستی و روزانه هاتم بیرامل از چون گند فلان ایجاد ور هلبت ترس هی خوف هی yani چیزانم شکی عجیبه yani جبری ایجا بحثا مثلا سیاسی جدی که پر زیاده بحث نکه و ev heye Kürt'e gelek hoşa براستی دبی بخونه رومانه کردن یا به نام خادم صلاحالدین بلوچ و شانخانه آویستا هاتیه چاپ کردن ev جی بحثا گرتیه کود زندان آمده دا ev ببورن زندان آمده yani بحثا مثلا جا سیاسی که بوره و جبیرم بچو خودی demek دريجه من رومان خواندیه رومانه که کرد و امبیجن زمانی وی هیرک باره فهمه ویجی گلک حسانه و نابروک ویجی گلک خوشه بحثا işkenceyin Kurdistan وان سالین سیاسی politik da بحثا وان کشوات که دما گنجین که زندانن و مجار جناوی پرتکیجی دیاره خادم کسی کو نمیر دجواکی دا تین گوته از بارم نمیر هنزانن محقق da her gündi da نمیر جی هنه گلک زیده بحث کردن به مسئله دا ev kesiş berwan işkencan ve xadim ve nemird bin şway dema ku nemird bin ija bahsa we ew ketkin hin pasaj hebun emrov de giriya eskar musa bejime ez bixwe biçekî diyare hestiyarım yani min got ez ne qas hestiyarım ama hin pasajan da birastî hin paragrafan da yani ez giriyam yani ew qas tesir ser mikir we ew yani biçekî eş zêde têda hebû lê ne wek ajitasyonekî em bêjin ew bu آخر او راستیه که نشانی مد دابو یعنی جبر بیم ام بسا سوچ و جزا بکن رومانه که قانون دم نبا هفته یکی دفعه خلاص کرد 60 روپله از با نغلط بم یا 61 روپله به کردیه جو شانخانه نوبهاره جالی و مدنیت و حتی ورگراندن چاپا دویمه تقص بخوینن به کردی بکنن و ترکی خوانده بجی به کردی بخوینن زمانوی گلکی باشه هر چقدر رومانه که خوشه رومانه که سوچ و جزاش خواه تشتکی اوکی یعنی روش جواکا روس بریا سوویتی سردما چاری روس تا بحث که فقیری خزانیه که از بینی اف چیه فقیری اف خزانی روش خوانده کاریه هلبت و پشتن با آوه که رومانه که دشبه پولیسیه ایشی هلبت راست کنی که براستی کلیت که هندری مرو لیلی گلبی تشتاكو هل زيادة بالا مكشانت أو بكو باف أو قص بيشارة دبا يعني بلكي زيادة بالا نزان مكشاندية جبر وي بيشارتيا وي كاتشا وي تشل لاش فروشية يعني تشل برا يعني تشل ميران راد كذا
û peran digre hember em bêjin karkeriya seksê tê gotin em wisa bêjin karkeriya seksê dike û bavek vê tiştê wek yani ji ber bêçarebûnê mecburiyetê qebûl dike yani civak ew qas ku riziya ye kulfikî bûye ew qas xirab e ku hatiye wê astê lê helbet şetafata çar û şer û pevçûnên wê her berdewam in ev jî tiştekî nîşanî me dide ku desthilatdarên bi vî hawî her ji bo şerên xwe her ji bon pêşeroja xwe şer dikin û ji bo ku berjewaniyê xwe diparêzin lê gelên wan her dibin wê bişaftinê da mixabin tên vê rewşê ev pir zêde bala min kişand yani ji Raskolnîkov bêtir vê tiştê bala min kişand yani ew keçika ew bav ew potreya wê malbatiyê wê xizaniyê wê bêçaretiyê yani dike ku civakê bîne çi helî çawa birizîne ji ber wê gelekî balkêş e pişta romaneka wek em bêjin ango noveleka Kurd ya Şener Özmen bi navê Kurê Dêlê ji avêstayê hatiye çapkirin nan Kurê Dêlê di Kurdî da ji bo jinan helbet Kurê Dêlê yani wek tiştekî piçûk xistinê ye û pir zêde jî tê bikaranîn yani hê jî tê bikaranîn yani min jî we jî ez barim kêm zêde malbatê me de bavê me ji dê me re gotine û dibêjin û wekî din derdorê de ji dema ku em dijin û heqaret û çêranj dikin em bêjin ev Kurê Dêlê yani digotin da pir têbin dêlik çi ye dêlik kûçikê mê em bêjin kûtî kûçik ê mê re dibêjin dêlik siz gotinekî nexirab e heta hin devokên kurmancî da zaravên da ez ne aliyê kelhorî û lorî da be ez ne xelet hepalekê ji min re got dêlê tê maneya dê yani em dema ji me re em dibêjin dêlê belkî maneyekî xirab be lê wê zaraveyê Kurdî da wa kelhorî wan da wek bo dê tê bikaranîn dibe ku wek koka wî mesela dê da hebe lê pişta helbet me ev awayekî xirab mixabin bi karhaniye ew kiriye divir da behsa çi dike divir da jî yani berhemên Şener Özmen jî ji xwe ji aliyê naberek wê piçekî ewkek e yani ez çawa bêjim min peyameke Kurd çend gotin ser nivîsan dibûn yani ez pir zêde niha nikarim behs bikim welehî ji ber ku pir nayê bîra min jî demek dirêj bû min xwe lê ez dikarim belkî çiyê ku min binê wê xêz kiriye ez ji we re tiştekî Kurd bixwînim yani gelek wek em bêjin gotinên aforîzma jî yani gotinên gelekî balkêş jî tê de hebûn bala min kişand çi bûn em bêjin wisa min binê wê xêz kiriye ez biryarê nadim kîjanê bixwînim wek dibêje min kesera dilê xwe di sîngê bajarekî da birrî hûn bibêjin dîn bû û bi çolan ket ma çol êdî ne bajarên me ne bivî hawî pişta romana Bor ya Çîdem Baran ev jî ji weşanxaneya Zîzê hatiye çapkirin ev jî romaneke dîsan ji aliyê mekan û zeman rastî ne pir diyar e û gelekî zêde pirsan dike yani romanekî rastî ecêb balkêş e em bêjin wisa bû ji bo min ya Çîdem Baranê ev Bora wekî min got yani tam ne diyar bû yani fêm nekin ka behsa çi dike lê gelek zêde pirs hebûn gelek gotin hebûn û rexne hebûn tiş rexne dikirin em bêjin wekî min got mekan zeman xwe diyar nebû vegêran jî an ku yê ku ve dibêje jî ne tam diyar e yani carna tu dibînî vegêran xwe re diaxive bi te re diaxive di hişê xwe de diaxive yani wek em bêjin dibe ya wek kaosek tê de hebû ango rewşeke em bêjin dikarim bêjim rewşeke heta melankolîk jî di romanê da hebû yani wisa jî dikarim bibêjim wekî din ew qas çend gotinên min xwest ser bêjim rastî vîdyoyê ji dirêj nekim Payîz an ji Ziyab Suzan Samancî ev ji romana wî ya dawî ji avêstayê çap bûye divir da jî dîsan behsa meselên em bêjin ev romana de jî dîsa behsa mesela em bêjin mijarekî wek heta em bêjin rastî jî feminîzm nêrîneke feminîzm pir zêde tê de heye yani ji bo teoriyeka feminîzmê pir zêde tê de mirov dikare argûmanan bibîne
payîz an jî ziyab ev jî dengê hindurîn ê karakter lehenga me serekene û li gel vê behsa wan têkiliyên jin û mêr û behsa wê meseleyên dîne zimên divê çarçû wek romana Neyse Mirzay Reben bu eskarmecin. Mirzay Reben ji romana Suzan Samancı'ya. Çeki bu havi bahsa ve kuru embejin. Yani beti bahsa yani rehne civaka bavıksalar embejin heye. Le ev Suzan Samancı ve rehne ya xwe bu avaya ki pir vekri nişandı de. Ev baş yani jber ucu aliye feminizme ra pir avaya ki embejin vekri zelal bahs dike û rexne dike. Ev tiştekî gelekî baş e. Yani payîz an ji ziyabê de taybet ev xala pir zêde bala min kişand ku bi zelalî, bi vekirî wê civaka baviksalar, wê civaka serdestî li ser jinê dike bi her awayî pir baş bêjin ew dike rexne dike. Lê ji aliyê editöriyê ve mixabin new qas baş e. Yani ez vê jî bêjim berhemên din de pir zêde behs nekir nehat bîra min bi rastî berhemên din de jî aliyê editöriyê de gelek kêmasî hebûn lê ev niha min behsa wan nekir di vê de jî aliyê editöriyê ve dîsan mixabin editörî xirab bû ne baş bû yani vê mesele editöriyê jî weşangerên Kurd yani baldar bin û bala xwe bidine û muhîm e yani editörî gelek muhîm e pirtûka dawî ku ez behsa wê bikim lez Portugalekî qalin de lez pir bi Kurdî behs bikim dagirkirina terîtiyê Bextiyar Elî ji soranî bo Kurdî Besam Mustefa ji weşaxane neqiş ev li Rojavayê Kurdistanê hatiye çapkirin lê li Bakur jî tê peydakirin romanekî qerase 715 rûpele nava hefteyekî de min xwend rojê min 100 rûpel 100 û çend rûpel dixwandin yani ji ber vê hefteyekî de min qetan Roman behsa çi dike? Roman ji navê xwe de diyarê dagirkirina terîtiyê. Behsa Kurdên Bakur, ango behsa Bakurê Kurdistan û Tirkiye dike. Ji ber vê Kurdên Bakur dibe teqez vê romanê bixwînin. Roman bi awayekî romanekî em dikarin bikin çarçoveyekî distopîk wek yê me behsa ya Arif Hüseyin kir. Çima ji ber ku mijara romanê ev e. Sibê li Tirkiye û Bakurê Kurdistan li Tirkiye Tirk sibê radibin hew dimînin bi zimanekî din daxibin. Hev de fêm nakin. û îjan nizan ev çi zimane pişta helbet dewlet bi vê heseweke virüsek êdî ev bela dibe û hew dibînin bêtir Kurdî zimanên din jî henin lê bêtir bi nexweşiya Kurdî dikevin. Virüsa Kurdî dikevin. Lê naxwazin navê Kurdî jî bi nav bikin. Dibên qaxaşûm ev nava behsa salên çillî û heta pişta yani du awayî behs be behsa him salên çillî him salên hefteyî dike. Hefteyî û heta salên nodî jî tê dawiyê de ji xwe û şerê dewletê bi vê virüsê re bi çawî em dikarin vê virüsê re şer bikin falan yani bi rastî ecêb bû yani romanekî pir ji aliyê naverok ve yani cara ew rastî tiştekî wisa hatim zimanê romanê baş e hêrikbar e her çi qas ji aliyê wergera wê ve ew keve yani bi rastî biçekî carna wergera wê mirov diwestîne lê newek êndine yani Besam Mustefa divê de hê baştir e wergera wê jî li gorî hinara dawiya dunyayê û êndin wergera vê çêtir ez karim bêjim yani tişta ku herî zêde li vir bala min kişand çi ye hûn bibêjin ez wê bêjim ji we re hûn bipirsineke Bextiyar Elî pir awayekî baş Kurdên Bakur rewşa Bakur siyaset û polîtika û dîroka em bêjin qena komarê pir baş dizane û pir xweş xwendiye ji wî alî ve Bextiyar Elî dibe rewşenbîr rewşenbîrî ev e gelo çend Kurdên Bakur nivîskarên Bakur dikarin ser mijar wan bûyereke li başûrê Kurdistanê bi vî hawî berhemekî binivîsin îddia wan heye bila kerem bikin ez nebawerim ama Bextiyar Elî ew îddaya wî heye û ew îddaya xwe bi vê romanê jî ispat kiriye Kurdên Bakur bi teqez vê romanê bixwînin vîrusa Kurdî çi ye di vir de bi vî hawî min Kurdî behsa xwendinê xwe kir û em çi bixwînin ez barim bersiva wê pirsê we hîs kir newsa di nava ji xwe vê pirsê de be her du pirs bi hev re girêdayî bûn dersivên we bi vî hawî ji bîr nekin pirtûk hezê bişopînin û bi derdora xwe re jî par ve bikin ji kerema xwe û bi Kurdî bixwînin dibe em şoreşa çi şoreşa xwendinê di nava civaka xwe de pêk bînin ji ber wê dibe gerek em bi Kurdî bixwînin lê ev Kurdî bikeve mala her Kurdekî an Kurdekî ji ber wê dibe hûn pirtûk hezê
parve bikin û mezin bikin. Me ji weke parsekan her carî vê tiştê min nedin dubare kirin ji kerema xwe. Wekî din ez dikarim vê pirsê ji we bikim. Ka we van mehên borî, mehên çûyî da we çi xwendiye, wan tecrübeyên xwe we çend pirtûk xwendiye di bin vîdyoyê da ciyê şîroveyê da binivîsin parve bikin ji kerema xwe hesûdiyê nekin. Bi vî havî. Heta vîdyoyekî